Dubare silav û rêz ji we re temaşevan û guhdarê Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bi şêweyekî zîndî û rastexwe li me guhdar dikin hem jî li me temaşe dikin li ser rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî. Guhdarên delal wek di destpêka xelekê di me da diyar kirin ku îro mêvanê me kî bi û mijara me jî wê li ser çi bi gelo naveroka vê mijarê jî wê çi bi ez hûn û hemalîn em ê bi xêratina Mêvanê xwe jî bikin hemalên kerem bikin. Belê em xêrhatina mêvanê xwe dikin birêz Menal Mihemed hevserokê Desteya Tenduristî û Ekolojiyê li em bêjin herêma Cizîrê ji xwe em xêrhatina wî dikin. Bi xêrhatî doktor ji bo programa Gulava Sibehê. Ser sera ji we re û ji hemû guhdarê we re silav û rêz. Ser çava hûn hatin doktor we stûdyoya Bûyerê Fêm jî ronî da û em dixwazin rohniyê bavên ser karê we û em bişopînin di destpêkê de jî. Em dixwazin hinekî hûn ji me re li behsa saziya xwe bikin wekû Desteya Tenduristiyê gelo kenî hat damezrandin, karê wê, erkê wê, şaxên wê heger hûn bixwazin ji me re biaxivin li ser. Gelek spas. Ji xwe ez dûme ser Desteya Tenduristiyê weke ekîbek hevserokatî. Bis pirsa tu dereng hat. Belê rast e. Me dixwest em nerê. Tamam. Niha saziya tenduristiyê yek ji desteya tenduristiyê yek ji desteyê bingehîn in ên rêveberiya xweser li herêma Cezîrê. Ji bo lo jî di ev desteya tenduristiyê bi 2014 de wextê rêveberiyê hate avakirin. Ew deste jî yek ji desteyên wê rêveberiyê ye. Li ser kar û barê tenduristiyê dirawestê ji bo rêxistinkirina wê nakê ji bo Peydekirina pêdiviyên tenduristiyê ji bonî pêşxistina tenduristiyê weke perwerde û ji bonî çi proglem problemên tenduristiyê hebin di nav civakê de ew karibê bi rengekî zanist û bi rengekî rastixwe çareser bike. Ev weke dibêjin ev erkên desteya tenduristiyê ne. Rastî jî armancê me jî hene ku em karibin vê Tenduristî, mijara tenduristiyê em bixin xizmeta civakê de, em karibin çi îmkanat li gor derfetê di destê me de hebin. Ji ber ku bi rastî jî ev gelê berxwedêr, ev gelê ku gelek bedel dane di vê rewşa aloz de ya ku welatê me bi giştî Sûrî û navçeyê me tê de diçe, ev gel hêjayî herî tiştî ê herî baş tu jê re pêşkêş bikî. Belê. Şax û baxên wê li deveran em bêjin hana wekû Rêveberiya wê na li bajarê Qamişloyê gelo tu şaxên wê hene li deverên din? Tamam. Desteya Tenduristiyê ji xwe navenda wê nakê li bajarê Qamişlo ye. Belê. Li gor parvekirina îdarî di di kanton di Herêma Cezîrê de hene. Kantona Hesekê û kantona Qamişlo. Di her di vê kantonê de taban di mudirî an rêveberiyê me tenduristiyê li kantona Qamişlo hene yek jê li Qamişlo yek jê li Dêrikê. Û di rêvebirî an mudîriyê siha di kantona Hesekê de hene, di Hesekê de û bajarê Serêkanî. Ev mudîriyatên me, ev rêveberê me tenduristiyê di va kantona de bi hevkarî bi di vê komîteyên tenduristiyê ê va kantona de ji xwe meclisê kantona heye, li canê tenduristiyê di wa de hene, bi hevkarî bi wa komîte re û rewşa tenduristî, rewşa saziyên tenduristiyê ê taybet û ê giştî. Dişopînin û li gor derfeta pirsgirêka wanekê çareser dikin. Heger em behsa projeyên we yî herî dawî bikin wekî Desteya Tenduristiyê çi projeyên we hebûn? Ji xwe weke Desteya Tenduristiyê ew gelek projeyê nîvcoyî me ne em karin wanekê birêve bibin û weke tiştên niha nû em li benda dawiya vê mehê de 31 mehê li benda kongrekî weke zanistî taybet bi nexweşiyê dil. Belê. Em li dar dixin, mêvanê me ji hundir hene, ji derve hene. Ev cara yekemîn e. Ev konferansekî zanistî, profesyonal, texesusî bi nexweşîna taybet weke nexweşiyê dil, weke krîza dil ya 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 hade wek cê mutelazîm el-kilê li hadê. Tixtorê me ê li vê di nexweşxana me dil û çav de kar dikin. Tixtorê ji derve ê ku di vê babetê de kar dikin. Va. Tiştê ku ew nake zanin zanarî xwe hevpar dikin û hevdû pêş dixin. Belê. Doktor we behsa hin projeyên we yî nîvco. Em karin tiştekî ji we bînin ser ziman wekû çi meselen hene? Niha meselen di projeyên me yî di ser tenduristiyê li her bajarekî li her cihekî pêwîst em karibin navendên tenduristiyê vekin. Em karibin xidmeta ji gel re vekin. Em karibin rêxistina va tişta bikin. Niha meselen di nexweşxana dil û çav. Ew beşê dil dest pê kiriye. Dest pê kiriye bi rengekî ew jî nîvco ji ber ku hê merkez ciraha niştgiriya dil hê dest pê nekiriye. Tamam. Beşê çav hê dest pê nekiriye. Gelek projeyê dî hene em meşarî'ê wan e ji bonî Wekû mustewsefat û Tamam nexweşgeh, mustewsefat, merakez sihî ew nake proje me de hene em hêvî ne ew karibin wan nake bi dawî bikin û çêbikin her rast. Ji xwe niha li ser di demên dawî de jî xwe wekû ragihandinê dijî we ragihand ku hûn ê konferanseke tenduristî ji bo hinek di nav axaftinên we de jî dî. Me dixwest min hinekî bi awayekî berfireh em li ser vê konferansê biaxivin, cihê wê, dîroka wê na gelo ji xwe wê li ser asta çi be jî hûn karibin ji me re vêna bêjin. Niha ev konferans bi ser asta herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Bakur û Rojhilatê. Li ser vê mistewayê çêdikî Desteya Mê Tenduristiyê ya Bakur û Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya ku navenda wê li Eyn Îsa ye. Ew nake di bin serpereştiya wê de ye. Bes hemû hevserokên desteya yê va îdaratê me yê xweser. Heft îdaratê me yê ku girêdayî Eyn Îsa ne. Ew nake hemû di komîta wê amadekar de ne. Ew komîta amadekar heftane an jî bi rojane jî bi hevdû re dikar de ji bonî niha amadekarî gihana rewşa herî dawî ji bonî pêşwaziya mêvana ji bonî çêkirina va semînarê goran dayîn ji xwe dema wê nakê sûyekê mihê ye vê meha ku em tê de ne sûyekê gunanê ye cih jî hîn bi rengekî dawî hîn nehatiye nehatiye bijartin na em karin diyar bikin bes hîn nehatiye bijartin bi rengekî dawî Ji bo jî ez niha nikarim cihekî bêjim belkî ew cih were guhertin ji bo lo. Belê rast e. Nexwe dîrok 31 e hîva pêncan e. Baş e kerem. Belê ji xwe careke din jî ji bona hemî kesên li me guhdar li me temaşe dikin eger pirsên we jî derbarê vê mijarê de hebe hûn dikarin tevlî me bibin navbereke kurt û em berdewam dikin. Careke din silav û rêz ji we re temaşevan û guhdarê Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Ji stûdyoya Bûyer FM silav û rêz ji we re hene ji xwe niha di hundirê stûdyoyê de Doktor Menal Mihemed Hevserokê Desteya Tenduristî û Arkeolojî li Kantona Cizîrê an jî em bêjin li Rojhilat û Bakurê Sûriyeyê ji xwe em heger em dîsa jî mijara xwe bînin bîra we û îro mê bêhtir rehniyê bavên ser konferansa ku yê bê lidarxistin di derbarê nexweşiyên dil de bêhtirî xwe pisporên dil wê hazir bin tanî ku em nas bikin naveroka vê konferansê çi û çi karê wê wê bikin em va pirsa ji Doktor Menal Mihemed dikin hevserokê ji xwe Desteya Tenduristî dîsa jî hûn bi xêrî hatin Doktor. Spas serçava. Doktor em dixwazin nekî hûn ji xwe li ser em cih û dîroka ji me da diyar kirin em karibin bêjin wê li Qamişlo bî yanî gelo wê li ser dirêjahiya çend roja bi çi a mebesta we ji vê lidarxistina vê konferansê bû û çima em bêjin yanî wekû niha we da diyar kirin ku desteya tenduristî nêzî çend salê wên çêbû çima konferansek wisa li ser vê asta hanê bi vê bilindbûnê di demek yanî dereng de yanî bi rastî me sê pirs ji te kirin em karibin belê kerem bikin. Niha ji bo naver ev dema vê konferansî rojek e. Wê bi rengê semîner were dayîn. Ew semîner hatine amadekirin ji ji hêla kesine profesyonel di vê babetê de dixtorê dil in yanî. Û bi vî rengî her semînerek nêzîkê çarîkê an jî ribek saet piştî wê re pênc deqe ser wênakê giftugo çêdibin. Ev semîner rojekê dimînin. Di rojekê de ev çend nêzîkê. Nêzîkî dora deh semînera tê dayîn. Ev kesin beyanî ne, kesin ji vê dê ne, kesin hemû pispor in. Armanc ji bonî hevparbûna va zanistî ye. Ji bo ku niha navenda me dil nû dest bi karê xwe kiriye. Em dixwazin va karmendê xwe hem agahdar bikin ji rewşa herî dawî ya zanînê di vê babetê de ji bonî ew jî zanibin ka li li asta navnetewî li zanîngehê cîhanê çi pêşketin û çi rêbaz hene ji bonî ev pirsgirêkê dil werin çareskirin. Em jî karibin va kar va doktorê xwe va karmendê xwe agahdar bikin ji bonî va va tiştê ku nû çêdibin. Taban nameyeke me dî jî heye. Em dixwazin bidine xuyanêkirin û ev kesê di Rojava û Bakurê Sûriyê de dijîn, em ne tenê fêrî siyasetê û şer bûne, em fêrî zanistiyê bûne û em karin bibine bersiv ji bonî hemû problemên civakê. Fenameya me ew e ku em hîn jî em weke sivîl em karin bijîn û em karin xwe birêve bibin. Di vê barê de çi me dereng hat ji ber ku bi rastî jî li gor hewcet hewcedarî yanî ev navenda me dil ev çar meh wêneke dest pê kiriye. Me hewce dît ku nû ev ji bonî bêhtir pêşxistina vê navendê ji bonî perwerdekirina karmendan tê de. Ji bo rojî em pêşbînin nû salane an jî bi demê eyarkirî ev ji bo roj me navê xistiye konferansa yekemîn. Ji ber wextê min got yekemîn me edo bixêr wê ê duwemîn û wê piştre jî hebin pêdengî. Ji xwe li gor navê min bêjin kongraya yekemîn ya profesyonal ya taybet ji xwe bi nexweşiyên dil. Eger em behsa çalakiyên wê hundirê bikin ji xwe tanî ser ziman wê semîner hebin. Gelo mijarê wa semînera çi ne û wê çawa bin? Niha ji bonî mijarê semînerê mijareke mijareke tevahî heye, am heye. Ew el-mutelazime el-iklîlîye el-hadde. Wê ser bê. Fe di wê babetê de her textorek wê ji alîkê ve li wê nexweşiyê mêzînê li gor tecrûba xwe, li gor zanîna xwe û piştî ku ev muhadara were dayîn wê halatine serjê jî hebin. Tiştê ku ba textora re derbas bûye di nexweşgehê wa de çawa ew pirsgirêk hatine çareserkirin û wê guftogoyê çêbin ka rêbazê herî baş çi ne ji bo pirsgirêka vê çareser vê nexweşiya li mutelazim el iklîlî el had de. Yanî tenê wê semîner bên dayîn çalakiyên wê tenê semîner in fealiyatê di hundirê mu'temer de mewcûd. Erê belkî ez em hêvî dikim belkî weke dibêje weke pêşengehek jî hebe ji bo alavên alavên dil. Alavên ku di beşê dil de têne bikaranîn. Em hîn ev nake ez nikarim piştrast bikim. Bes pêşbînî ku pêşengehek jî bi vî rengî hebe. Taban di ve ji ve semînera de wê semînerek hebe. Wê dixtor bidin ve semînera. Bes yek ji heye ji bonî alî yekî diya dermansaz e va. Îtîhad Seyadilê wê ji bonî dermanên dil. Ê ku têne bikaranîn ji bo nexweşiyê dil. Wê semînerek ser wa jî hebe. Akademiya me tenduristiyê. Ya li Rojava şagirtê me jî wê semînerek hebe hem weke pênasîn bi sazî me perwerdê akademî û ew nake jî wê ser ji xwe ew şagirtê me wê belkî wê konferansê weke bi rengekî îdarî birêve bibin an jî tê de kar bikin. Belê. Doktor Menal ji xwe di nav axaftinê xwe de niha jî we da diyarkirin ku wê hin beşên dijî hazir bin yanî beşên seydelê. Gelo ev konferans wê tenê Kesên ku wê semînera bidin yan jî wên hazir bibin gelo teno tenê pisporên dil in yan jî meselan wê dawa an jî vexwendin wê kesên dijî karibin pisporên dijî karibin yan jî pirsa din ku em karibin bikin jî gelo tenê pisporên dil in yan jî em bêjin cerahê dil jî wê hazir bibin an jî hin ji hundirê welat yan jî dervî welat wê bên. Niha me got mêvan ji dervî welat û ji hundirê welat hene yanî ji hundirê welat de Di herêma me Cezîrê de û Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Sûriyê de mêvan wê hebin û li derveyî Sûriyê jî wê hebin mêvan. Ew mêvan jî ê ji derve bi taybet kesine ser nexweşiyê dil û ser qastera û ser neştegeriya dil profesyonel in. Vexwendin taybet ji hemû Textorê me ê beşê dil hatiye wê werê şiyandin. Textorê me yê daxilî ê ku girêdayê vî nêzîkî vî ne wê werê şiyandin û hemû textor ê di her ê ku karibê. Hazir be di herêma Cezîrê an jî roj Bakur û Rojavayê Sûrî an Sûrî de hemû vexwendin ez niha bi ser navê Desteya Tenduristî û Komîta Amadekar ez hemûka vexwendin ji war dişînim ku karin ama temam hûn jî hûn vexwendin ji we re jî heye ekî hûn bişopînin wê hemû hazir bin wê mêvanê me yî cor bi cor jî wê hebin ji bo nî bişopînin ke navendê ê saziyên civakî hebin saziyê ku bixwazin û li vir de weke mêvan hazir bibin bes ez dixwazim Tekîd bikim û ev konferans konferansekî zanistî ye, konferansekî ilmî ye ji bo nexweşiyê dil û ev konferans wê nameyekê bidê û gelê me di vir de dijî hêjayî hemû tiştê pîroz e. Bêguman. Heger ji xwe te behs behsa kongir kir pir şîrove jî te kir. Em bibêjin wekî hêviyên we ji vî kongirî, encamên ku wê ji vîn kongirî derkevin wekî deste hûn çi hêvî dikin? Ji xwe hêviya me herî mezin ku ev dixtorê me ku di li cem me kar dikin ew melûmat ew zanînê li cem wanakê parve bikin kesê ku mêvanê me tên û em wanakê ber nas bikin û rêbazê herî dawî çareserkirina pirsgirêkên dil de wê çi bin. Ji bo ku ev konferansê zanistî wê ti biryar me biryar tê de tune bin. Em ne konferansekî ku em biryara bistînin. Konferansekî zanistî ye tebadul el melûmat wel xubrat ji bo nî pêşxistinê ye. Tamam. Vê armancê me jî em ev karmendê me di vir de kar dikin em wanakê bizanibin li dordora we çi çêdibe. Ev navendên dil ê li navnetewî ê ku di asta herî dawî de pêşketî ê ku temenê we emrê we gelekî ji me kemtir Em jî dixwazin em fêr bibin, ji bo em jî xwe li gor wê astê em xwe perwerde bikin û çêbikin. Belê. Doktor Menal em hinekî pirsekê yanî bêhtir nêzîkî hemwelatiyan yên ku li me guhdar dikin wekû pirsekê tim û tim ji me dikin yanî çi di nava civakê de be çi dibêjin pirsgirêka an jî em bêjin sedema yanî ne bêjin neketî bin xizmetê de ew beşê Bêjin çav di nexweşxaneya dil û çav de pir welatî bi rastî vê pirsê ji me dikin wekû ragihîner wekû civak yanî gelo sedema wê çi ye em bixwazin vê jî nas bikin hetanî ji ber ku berî demekê dijî rêveberiya wê nexweşxanê hazir bû û wekû hin hêviyên hebûn ku di demek nêzîk de nizam ew dem nehatî hetanî ana pirsgirêka wê çi doktor? Niha ji bo beşê çav. Nexweşxana dil û çav de ew beş hinek alav hinek pêwîstiyên û dibêje teknolojî an jî îdarî weke tê xwestin amade nebûbûn niha ew amade bûn gihaya asta herî dawî. Em pêşbîn dema herî nêzîk de em rêbaz ji bonî dixtorê ku tê de kar bikin, rêbaza wê nake em şîrove bikin ji wara û karmendê wê nake jî amade ne tê de kar bikin. Fa em ez dixwazim dîsa jî dubare bikim. Ew dema nêzîk wê ne bi meha bê, wê bi eger ne bi roja ne bi hefteya ne bi roja wê bi hefteya bê yanî dema nêzîk û hûn ê vexwendine bibihîzin ji bonî em vekirina wê peşî bikin û bi rastî jî em jî em bi demê re pêşbirkê de ne ku em karibin bi zûtirîn dem vî karî çareser bikin. Înşallah. Pirsek din birêz Menal heger em bikin behsa rewşa nexweşxaneya dil û çav ji xwe destpêkirina wê vekirina wê ji xwe hat ragihandin ku wê vebe bi navê Lican em bêjin komîte ji alî wê hatî vekirin. Gelo têkiliyên we di navbera va komîteyên tenduristî çawa ne? Bi navê desteya navê desteya tenduristiyên yan çawa ne? Niha çi navendên tenduristî ê di Bakur ê di herêma Cezîrê de hene, hemû girêdayî desteya tenduristiyê çêbûne. Ti navend ê tenduristiyê Dervey ê giştî nê taybet ê giştî ew nakê girêdayî desteya tenduristî ne der desteya tenduristî di bin banê wê de ew dest ew sazî kar dikin yek ji wan nakê jî nexweş nexweşxana dil û çav e. Berî niha weke rast e komîta tenduristî hebû ew nakê amadekar kir niha ew tiştê ku wê komîtê hemû saziyê ku di bin Di bin îdara wê komîtê de bûn, hemû radestî Desteya Tenduristiyê bûne û Desteya Tenduristiyê îro ew nakê va saziya bi rê ve dibe û di ber wa de berpirsyar e. Bi hebûn û nebûnê. Belê rast e. Doktor ji xwe me behsa beşê çav jî kir. Pirsek dijî tê holê yanî gel ji bo mesela nexweşxaneya dil em ê li ser beşê dil biaxivin. Ji xwe. Nexweşên qestera û em bêjin yanî şebekiyata ku datînin, rîsola wan datînin, giş razîbûna xwe tînin ser ziman û welatî jî gelekî jî razî in ji bo wî buhayê wê jî bi rastî yanî gelekî nêzîkî û xizmeta welatiyan. Lê tenê beşê em bêjin li nav dikevanan bi erebî dibêjin cirahetil qelb. Gelo ew sedema nevebûna wê ew ne neketî bin xizmetê de hûn dikaribin ji me re ji welatiya jî re dikaribin bêjin? Niha vekirî ez bêjim ji hemû welatiya re bila zanibin. Belê. Belê. Biborînim. Niha beşê dil bi karmenda re boge karmend amade ne. Cerahê dil ê ku kar tê de bikin amade ne. Pirsgirêkê me derfet hene. Yanî alavê îda ceraha. Ya dil bi kêmasî temenê wê nekî milyon dolar. Tamam. Weke desta tenduristî, weke rêveberî em hewl didin. Em karibin va alavên ku karibin dil ameliyatê dil çê bikin. Pirsgirêkê me derfetê me her kes kî li gor derfetê xwe karê xwe dike. Fe ji bo lo jî beşê ku me karîbû em dest pê bikin weke qestera, weke şebekat, weke tewsî bi bihayê herî kêm. Em pêşkêş dikin ji welatiya re. Lê çi navenda dil eger ciraha tê de nebe kêm e. Em vê vekirî ez dibêjim yani hewldanê desteya tenduristiyê bi hewldanê bi rêveberiya me re ku em karibin da ciraha dil em peyde bikin di dema ku em karibin de ji bo ku em karibin vê beşê jî bixine warê pratîkê de. Fa ez dibêjim ev nake jî em Me ji bîr nekiriye ev beşê cirahetil qelb weke karmend weke tixtor ê gotê de kar bikin. Em di amade başiyê de ne lê derfetin hene derveyî îrada me ne jî ber gel zanibê yanî. Yanî em di wê guharî de ne ku em karibin çi hêjayê gelê xwe bibînin derfetên bibînê de em ê bê teredud em ê vênakê bixine pratîkê de. Hûn dibêjin yên xwe pispor an jî nexweş û cerahên dil Peyda nî yanî pirsgirêk ne di ne di ne di ne peydabûna doktora de ne. Baş. Belê hemalîn. Di şîroveyên te yî pêşê ji xwe te behsa erkê desteya tenduristiyê kir, te behsa perwerdeyan kir. Heger em behsa perwerdeyan bikin wekî desteya tenduristiyê we ti perwerde dane heger derbarê mijarên zanistî yên girêdayî tenduristiyê bin? Yaw di desteya tenduristiyê de em xwediyê saziyeke herî pîroz in. Akademiya me tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê heye. Şagirtê me kuliya tib sala du xilas kirin bûna sala sî. Li ser esta taban du beşê wê hebûn, beşek jê medresa temrîd hebû, ew jî meha temrîd hebû. Ev nakî sê dewra sê dewra xericîn, dewra çara dest pê dike. Û şagirtê me kuliya tib, kulica tib ew nakî jî sala du xilas kirin, ê sala ewlî jî hene bûna sala du, ê sala du jî bûna sala sî. Û niha em di hezikirina ê sala doreke dî jî îstiqbal kirin ji salayekê û em pêşbînin ji bonî kuliyeke nû, qismekî nû di Akademiya Tenduristiyê vekin ew kuliyet Seydelê. Niha rêzik navê wê nakî, minhacê wê nakî, madeyê wê têne amade kirin. Em pêşbînin li gor derfetê ku werin amade kirin. Kuliyeta Seydelê jî sala tê dest pê dike. Belê. Doktor Menal gotinek we yî dawî hebe em ji xwe em spasiya we dikin ku we vexwendina me jî bi cî anî û hazir bûn li nûrê stûdyoyê de. Tanî ku em jî wekû ragihîne ragihandin jî em karibin rohniyê bavên ser vê konferansa han û karê we jî di demên pêş de jî em hêvî in ku çi hebe jî em karibin wekû ragihandin em nêzîkî karê we bin jî û nêzîkî êşên welatiyan bin, pirsên welatiyan bin. Gotinek we yî dawî ku hûn bixwazin bibêjin. Destpêkê de ez spasî ji dezgeha bûyer re dikim. Gelek spas. Ya duyemîn ez bi hêvî me hemû karmendên me yên tenduristî, dixtor, hemû saziyên me yên tenduristî weke misteşfat, weke merakez heta ê taybet em karibin rûpeleke nû pevra bişopînin ji bo em karibin vê vê xizmeta herî pîroz em ji gelê xwe re pêşkêş bikin bêyî karmendên tenduristiyê, bên saziyê tenduristiyê wê wê desteya tenduristiyê nikaribê ti kara bike. Bê hevkarî em ê nikaribin ti kara bikin. Fe ez bi hêvî me çi saziyên tenduristiyê hebin di herêma me de, çi karmendên tenduristiyê hebin, dixtor bin an jî fenî bin an jî mumerid bin, desteya tenduristiyê ji xwe bi we ye û bi we ava dibe û we pêş dikeve. Em jî em ê bi we re bin çi pêdivî hebin û bes em dixwazin karê xwe rêxistin bikin. Em hemû li gor li gor zagonan. tev bigerin. Ji bo em karibin rêxistin bikin. Ji bo rojê ey seydelî, ey textor, ey misteşfe gerek li gor zagonî hey tev bigerê ji bo karê me naskirî bê û rêxistinkirî bê û dîsa ez serkeftinê ji hemû kar dixwazim û ji we re jî bi taybet. Gelekî spas. Kerem Kemalê. Spas ku tu tevlî me bû te vexwendina me jî bi cih anî, programa me zengîn kir. Guhdar û şopînerê Bûyerê FM beşa me jî li vir bi dawî dibe beşê me yê gengeşeyê. Li hêviya me bin ji xwe piştî vê navberê gulava sibehê bi wer berdewam dikin. Bûyer FM.